Her li Qamişlo dimînim, ne tenê ji navçeya Cizîrê, belê ji Hesekê. Mêvanekî min heye, birêz Mislim Şêx Hesen ku serkirdeyê Partiya El Wehdê ye. Ji Kobanê berê xwe daye Qamişloyê ji bo ku di konferansê de amade be. Ez ê jê bipirsim ka ji Kobanê çend nûner hene, nerîna wan li ser konferansê çi ye, daxwaziya wan weke xelkê Kobanê, weke Partiya El Wehdê ji konferansê û ji partiyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Diçim cem mêvanê xwe van pirsa jê dikim. Birêz Mislim êvar baş. Spas tu mêvanê Rûdawê. Ji Kobanê te berê xwe daye Qamişlo ji bo konferansê çend nûner ji Kobanê beşdar in? Belê, silav û rêz bo te û temaşevanên qenala Rûdaw. Gelek spas. Belê, ji paytexta Kurdistana Rojava Qamişlo em diaxifin. Bi rastî ev derfetek e bi rastî cara yekemîn em kalê bibêjin tevgera siyasî Kurd bi hemî aliyên xwe her wiha civaka sivîl, her wiha ciwan, her wiha jin yanî merî karê bêje ser û ber ino ev kongreyê yekemîn e, konferansê yekemîn e ku bi vê astê bilind tê li darxistin. Û ji hemî deverên Kurdî, ji Efrîn, ji Kobanî û ji deverê dîtir yanî Kurd ser û ber li vî konferansê ku bi rastî pêwist û girîng e ku ev kongir were li darxistin û encamên kongir li gor daxwaz û hêviyê Kurdên me li Sûriyê be yanî. Vêca wek divê nûnerên partiyê hemî partiyan û civaka sivîl û kesên serbixwe ji hemî deveran beşdarî vê kongrî dibin yanî vê konferansî dibin. Vêca ji Herêma Kobanê jî em wek aliyên siyasî, wek partiyên siyasî û her wiha em bibêjin kesên me em bibêjin ê serbixwe, em bibêjin civaka sivîl, em bên ciwan, jin ew jî beşdar dibin ji Kobaniyê beşdarî vî konferansî dibin ji ber ku me got girîngiya vî kongrî heye, vî konferansî heye û divê ev hêviyên Kurdan pêk wîne yanî. Çend nûner in bi giştî hejmara wan? Çend nûner ji Kobanê, ji hemû part û rêxistinan beşdar in? Kongrî bibe daxwaza her yekî ye ku bi rastî ew be lê vê ca ev rewşa heyî û li gor derfetên hejmar derdora 400 endam tê de beşdar dibe ji hemî hemî deverên ku Kurd lê jiyanê dikin û Kurd heyî. Ji Kobanê bi dirustî hejmar çend e hejmara nûnerên Kobanê? Belê yanî ez karim bibêjim yanî ji ber ku hatibû parvekirin hatibû dabeşkirin yanî em bibêjin ji aliyên partiyên PNK ji aliyên partiya me her wiha ji aliyên em bibêjin aliyên ên ENKS yanî li gor agahiyên bi rastî di dest min de ez nikam wek dibim zelal bikim lê Yanî hejmarek gelekî mezin beşdar dibe yanî ji kesên serbixwe û her wiha ji partiyên siyasî û civaka sivîl. Belê. Partiya we Partiya El Wehdê çend nûnerê we di nava konferans de beşdar in ji hemû navçeyan? Belê ji alî partiya me a Yeketiya Demokrat ez ji wek nûnerê partiyê ji aliyê Kobanê de ez beşdar dibim her wiha ji alî Ji Efrînê hevalê me wek beşdar dibin û her wiha ji devera Cezîrê jî beşdar dibin. Yanî wek Partiya Yeketî em me xwest ku em ji her sê deverên Kurdî em beşdarî vî kongrî bibin ji ber ku yanî em girîngiyakê di vî kongrî de dibînin em dixwazin nêrîna her sê deverên Kurdî ê sereke tê de beşdar bibin. Ji ber wê yekê jî wek partî me ev ji xwe re wek wergirt û em xwest ku em tê de beşdar bibin ji her sê deverên Kurdî ê sereke. Baş e. Belê. We belgeya hevbeş ya PYD û ENKS'ê ku li ser rê keftiye û sibe di konferans de tê pêşkêşkirin. We berê dîtiye? Bi rastî di destpêkê de wek ev reşbeleka ku hatî niha hatî sazkirin yanî wek dibê ew ê wek tiliyê besematê me tê de beşdar yanî wexta gava ku ev reşbelek di neqeba em bibêjin ENKS û her wiha Ehzabê PNK û General Mezlûm Birêz General Mezlûm Ebdî ev reşbelek bi rastî ev wek dibê nivîsandina reşbelekê rola partiya me tê de hebû yanî lê li dawiya dawî dimînê reşbelek yanî encama encamên xwe dawî wê konferans li ser bisekine yanî nêrîna xelkê ser û berê werê girtine. Yanî em ev konferans ne konferans siyasî û hew. E konferans konferansê Kurdî ye, ê Kurdên Sûrî ser û ber e yanî. Belê. Ji ber wê ber wê yekê jî yanî tiştê ku yanî ku erê bibin yanî di roja wek dibê siba dawiya konferans wê ew ew guftugo û gengeşa ku hemî hemî kesên beşdar tê de dibê encama wan were wergirtin û ê prose ser wê esasî were pejirandin û were qebûlkirin dibê dibê prosesa a wek proja a Kurdên Sûrî. Emî emî beşên civakê yanî çi siyasî çi civaka sivîl çi kesên serbixwe. Yanî ew reş dimînê reşbelek ta vê kêlîka ku ez deng Baş e lê hûn dibêjin cihê destê we jî weke partiya we di nivîsandina wê reşpelikê de heye. Têbîniyê we li ser çi ye? Bi rastî em karin bibêjin di vî warî de bi rastî li gor li gor hêvî wek partî em ji wê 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 projeyê wê reşbelekê yanî em razî ne yanî wek dibê daxwaz û hêviyê me di wê projeyê de hene yanî hemî daxwazên Kurdan bi çi bi beşê xwe yî siyasî çi bi beşê xwe yî niştimanî her wiha em bibêjin di warî rêveberiya Sûriyê û pêşeroja Sûriyê de bi rastî Proje gelekî baş e, dagirtî ye, hêvî û armanca hemî pêkhateyên Sûrî tê de ye û herwiha pêkhateya Kurd ew jî tê de ye. Yanî Sûriyeke bi rastî ger ku ev proja ku siba li ser erê bibe û di warî pratîkê de di Sûriyê de cîbicîkar bibe, bi rastî wê Sûriyeke aram bê, Sûriyeke demokratî bê, wê hemî pêkhate di din vî Vî welatî de wê bi geşbîn û bi xweşî jiyanê bikin. Ji bo ku bi geşbîn û xweşî jiyanê bikin, bo mafê gelê Kurd jî sibe di konferansê de hûn ê daxwaza çi bikin bo Sûriya bê? Belê te wek divê te tiştê ku ji bo gelê Kurd li Sûriyê wek divê tiştê ku tê de hatî erêkirin Deverên Kurdî rêveberiya wek dibê wehdê îdariyê siyasiyê me jê re xwestiye û îqrar destûrî bi şe'bil Kurdî bibe, îqrara destûrî bi zimanê Kurdî bibe. Hemî ew kiryarên kirêt ê ku rejîma Be'es bi heqê miletê Kurd li dirêjiya 54 salan ku bi kar dianî, ew wek dibê werin rakirin, werin îzalekirin, ew Wek dibe qerepo bibin Kurd, ew kiryarê ku hatî li dijî gelê Kurd bihatin. Vêca yanî em karin bibêjin yanî Sûriya ke ne navendî daxwaza me li Nenavendiya çawa ye? Sibe hûn ê daxwaza nenavendiya bi çi awayî, bi çi şiklî bikin bo Sûriyê? Daxwaza daxwaza niştimanî Sûrî, daxwaza Kurdan ji Sûriya ke Sûriyeke nenavendî, nanavendî siyasî be û tê de hemî pêkhate û bi taybet pêkhata Kurd divê bê par nemîne û di destûrê Sûriyê pêşerojê de cibcî bibe û Kurd jî wek pêkhata resen li ser axa xwe, li gund û bajarê xwe jiyanê dikin. Di sûrda di destûrê pêşeroja Sûriyê de were cîbicîkirin û ev di daxuyana a were wek dibe weşandin û her wiha di proja ku me reşbeleka di nav destê me de niha ku me erê kirî û siba wê beşdar ew 400 endamê ku tê de beşdar bibe di konferans de Wê têbîn û mulahezatê xwe û nêrînên xwe ew jî bidin, ew ew nêrînana jî ê werin wergirtin û were wek dibe çareseriyak jê re durist bibe û were weşandin bibe proja gelê Kurd li Sûriyê. Belê. Nenavendiya siyasî yanî tekez gotina siyasî tê de heye ji ber ku gelek cûrê nenavendiyê heye. Hûn ê daxwaza la merkeziya siyasî bikin. Belê ev daxwazeke yanî daxwazeke Hemî partiyên siyasî yanî ez karim bibêjim û daxwaza partiya me ye jî bêca ev daxwaz Yanî di reşpelikê de wisa hatiye wisa hatiye nivîsandin. Siyasî were damezrandin di berjwendiya pêşeroja Sûriyê de yanî yanî ev daxwaz bi rastî Mamoste Mislim bes bibore ev evê astê bilind e. Em vê zelal bikin. Ev daxwaz daxwaz xizmetî Sûriyê û pêşeroja Sûriyê dike û yek Yek xaka Sûrî jî dike ez karim vê jî Bes bo ji min re vê yekê zelal bike. Nenavendiya siyasî di wê reşpelika. Ku PYD û ENKSê li ser li hev kirine û sibe di konferans de tê erekirin, li wir hatiye nivîsandin. Ta belê yanî ta vê kilîkê dimîne reşbelek mamoste, ta vê kilîkê dimîne reşbelek yanî li ev daxwaz ev niha di reşbelekê de hatiye û di pêşerojê dibe siba wê ew reşbelek bibe bibe wek dibe were sîpîkirin bibe a a a dawiyê yanî piştî ev têbîn û daxwazên ku endamên kongir li ser erê bikin wê bibe bibe reş bibe wek dibe proja dawiyê û li ser wê projeyê wê guftugo li gel Şamê û hikûmeta Şamê were kirin ji bo mafê gelê Kurd û pêşeroja Sûrî. Gelekî spas bo te birêz Mislim Şêx Hesen, serkirdeyê Partiya El Wehdê ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas.